Denge gel, denge Kurdistan'ı. Jinavendان uçağına radyoya denge gelden başkodarın heja iyo 12 hemejdarı 2024 seyşem Brüksel saat 8 la amedede. Emin uçağın serisi bir peşkeş bikendem de mazadi araya rapoya. Tevgir aleşkeri yalıkçayı bağuke devam dike. Hatrakanlık kule hereme tevgir aleşkeri ya bejahi ve havayı berduam dike. Çavkanî ji herêmê ragihan li ku leşkerên Tirk li herêmê şivaneke ku sevalên xwe diçêran sevt kirine. Leşkerên dagîker işkence li şivankirine û gef lê xwarine. Demek şûn de şivan serbest berdaran. Çavkaniyan her wiha ragihand ku li taxên xirbemişka, xirbexelo û marînê tevgera helîkopterê ya zêde heye. Tevgera leşkerî li qada ku goristana gerlayên HPG li hat dîtin devam dike. Walîtiya dagirkeriya Tirk Amedê li hin gund û bejahiya pîranê ji qedexe danîn. Li gor vê di navbera herêma gundên Herî Du û Pirojmanê ji bi 8 rojan qedexe hat îlan kirin. Hat ragihan ku qedexe wê di 13 mijdarê dest pê bike heta 20 mijdara 2024 devam dike. Ji bo azadiya gel û rêberê xwe em li Kölnê bin. Meleyên Civaka İslamî ya Kurdistanê cîk ji bo meşûmîtînga 16 mijdarê ya li Almanya bajarê Kölnê banga tevlîbûnê kirin. Mele Davît Sefanî dibêje dagirkerên li Kurdistanê her roj hîn bêhtir bê parva êrîşan dikin û ha dewam dike. Desthilatdariya faşîst bê hêsanî îradeya gelê Kurd qebûl nake. Ji bo wê jî divê em dengê xwe bigihînin raya giştiya cîhanê. Loma divê herkes di 16 mijdarê de li Kölnê bin û dengê xwe bilind bikin. Mele Salî Botê jî got divê em ji bo azadiya rêbera Pû têkoşîna xwe dijwar bikin. Ji bo wê jî divê herkes li Kölnê dengê xwe bigihînin raya giştiya cîhanê. Mele Qasım û Mele Cemal jî bank li gelê Kurd kirin ku di 16 mijdarê de tevlî mîtînga li Kölnê bibin. Herî dawî Mele Zahir, Axivî û Balkşan ser van xalan. Dijminê me her dem lîderên gelê Kurd dar dikirin. Lê rêberê tevgera herî meziniya azadiya Kurda rêbera Pû dîl hate girtin. Divê di 16 mijdarê de li Kölnê herkes dengê xwe ji bo azadiya rêbera Pû bilind bike. Berxwedana li dijî desteserkîna Vînê li taxan di du ciwanên Elî Wan û Geverê li dijî desteserkîna Vînê daketin qadan. Li Elîhê berxwedana li dijî desteserkîna Vîna gel di roja 8 de dewam dike. Du jî ciwanan li gelek taxên bajêr daketin qadan û duruşun bers kirin. Polîsan bi toma guleyên plastîk û bombeyên gazê êrişî ciwanan kirin. Ciwanan jî bi kevir bersivdan êrişa polîsan. Şandeya Dem Partî jî ji bo mîtînga 17 mijdarê li taxan belevok belav kirin. Li wanê jî ciwanan li dijî desteserkîna Vîna gel li qadan bûn. Ciwanên ku li taxan duruşun me bers kirin li kolanan bentanên û agir vêxistin. Polîsan êrişî ciwanan kir, ciwanan jî ji keviran bersivdana êrîşan çalakên li taxan heta derengîya şevê berdewam kir. Li Colemêrgê jî li taxên Cumhuriyet, Esentepe, Kışla û Orman ciwan di nava berxwedanê de. Li Kerboranê desteserkîna şaredariyan û têcît hate protesto kirin piştî desteserkîna şaredariyan gelê Kurd rabûserpiyan û 8 rojin li ber xwe didin. Yek ji cihên ku çalakî dikin navçeya Mêrdîn Kerboranê. Du jî girsiya ku li pêşiya avahiya Dem Partî Kombû meşû mîtîng kirin. Di mîtîngê de hevşaredaran Mêrdînê Devrim Demir û parlamenter Kamuran Tanhan axaftin kirin. Devrim Demir got ku desthilatdariya faşîst 8 salin bi destê Qayûman Gendalî û diziyê dike û dixwazin 5 salên din jî bi dize û gelê Kurd vê neheqiyê mezin û kiryara faşistan qebûl nake. Piştre Kamuran Tanhan axiviyê got eger hinek aqilê vê desthilatdariya faşîst hebe wê têjîta li İmraliyê rakin. Destekê ku ji bo aştî û azadiyê hatiye dirêjkirin bigirin. Rêbera Pû ji bo çarêseriya pirsgirêkên li Tirkiye û rûşata navîn kilît e. Divê rojek beriya rojekê têjît bêra kirin û rêbera Pû azad bibe.
Ciwanan li dijî darbeya qayyum çalakê kirin li taxa Cûdî ya navçeya Cîzra Şirnexê ciwan daketên kolanan û bi vê xistina agir tayînkirina qayyuman protesto kirin. Ciwanan li dijî qayyum û desthilatdariyê duruşun bers kirin. Polîsan êrişî ciwanan kirin û ciwanan jî bi keviran bersiv dan. Çalakiya ciwanan heta nîvê şevê dewam kirin. Gerilayê HPG bir şerrawa anîzima ku PKK gerdûneke û got birabûna rêbertî û vir ve li rûşlata navîn gelek tişt hatiye guhertin. Merhaba var. Sersala Partiya Kargerê Kurdistan ve pîroz be. Vat destpêkê bu servegera partiya me destpêkê li seroketî û şehîdê me pîrozkirin û gelê me welat Parîs û derketina PKK jî ji bo mirovahiyê jî yani bi taybetî ji bo gelê Kurd hem gelê rojlata navîn yani bêngeh hebû PKK hebûneke gerdûneke hemî gel û civata yani navxwe de dihewîne em dikarin ji bo servegerê vê bêjin û yê PKK me dayê qezanjkirin taybetî di gelê Kurd de hem yani kesereta Kurd de rastî jî hebûna PKK di Kurdistanê de yani daha betir sîstema dewleta ya qerkerê ya heye ya dewleta Tirka dagekir ge dixwaze niha jî yani PKK tune bike eve çel sale jî mesela dibêje me PKK tune bikin ev çend meheman ev salek ma ev di sal ma PKK jî yani PKK jî niha daha betir yani hem diçe xonû dike hem daha betir fikir û romanê seroketî jî daha betir li hemû cîhanê bera bûye ne tenê bêjin Kurdistanê de efsanî sînordar maye ya jem bêjin gelê Kurd de sînordar maye niha jî qoşurê niha em tê dîne jî rewşa niha em tê dîne jî daha betir fikirê wî bela bûye di hemî cîhanê de ciwanê me heye Kurd gireke daha bir beşdarî ew bibin hereketê bibin werin rastiya xwe nas bikin rastiya gelê xwe nas bikin rastiya heyê nas bikin taybetî ji bo ciwanê Ereb jî ciwanê Kurd jî ji bo ku niha ciwanê heye hem ya Arabiye Kurd yani dinamikê rojên hene yê pêşa rojên ne pêşa roja yani gelê xwe diyar dikin pêşa roja jana heye wana hemiya yani diyar dikin. Baba şehida! Li holê çêtekê Daişê hate girtin hêzên odê operasyonê bi daxuyanekera gihan ku li operasyona ewlehiya domdar de çêtekê Daişê ku gerek çalakiyan plan dikir û 2 salan lê digerin bi gelek çek û cebilxaneyan re hatiye girtin. Li daxuyanê de hat ragihan ku çêteyên Daişê hew didin xwe li herêmên bejahî gund û kampan ve şêrin û dema derfet dibînin êrişî hêzên ewlehî û sivîlan dikin. Serokvezîrê Iraqê û Beşar Esad civiyan Serokvezîrê Iraqê Mehmed Şia Sûdanê duh ji bo tevlî lûtkeya awarte ya hevbeş a Erebî İslamî ve ku ji bo çareserkirina aloziyên dawî yên Gaza û Lübnanê tê li darxistin de çû Sûdiyê. Ofîsa Serokvezîrtiya Iraqê bi daxuyanekera gihan ku duh Sûdanî û Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esad li Riyadê di çarçoya lûtkeya awarte ya hevbeş a Erebî İslamî de civiyane. Li gorî heman daxuyanê di civînê de bahsa geşedanên dawî êrişên li ser Gaza û Lübnanê hatiye kirin. Her wa Sûdanî û Esad di civînê de peywendiyên her du aliyan girtine dest û heta gotin ku Sûdanê aniye ziman ku ew ê li hemberî êrişên İsraîliyên li ser Gaza û Lübnanê xwediyek helwest bin. Ji bo gelek bajarên Serhedê hişyariya barana zêde hat kirin. Müdîriyeta Gişa Meteorolojiyê ji bo piraniya bajarên herêma Serhedê hişyariya barana zêde kir. Müdîriyetê di rapora xwe ya 12 mişdarê ya rewşa hewayê de diyar kir ku wê başûrê Rûşhilatê herêma Serhedê bajarên weke Hatay, Erzingan, Erzurum, Qers, Muş, Elî û Sêrtê baran zêde bibare. Müdîriyetê bank li gelên herêmê kir ku bi tedbîr tev bikirin. Hele godan cemen için seres be peşkeşkin ana hatırı vatandaş.